برنامه دنگ جواکی دم باش تماشاون هجا برنامه ما و هفته لسر شواتا لپریزیان درد کوه و گیونجید زانن پشتی کوزات تینه درون اف پرسکریک هر سال درد کوه دی روژه و ده انجام موی ده به صدان دونم ارته شوتاندن و گلک جاران ولاتی جیانا خوشی جبر و شواته جدست دن امی جی هم نوا زیویان بگرن هم الجوتکارا فکر نوان بپرسن هم جی کسین کو هستیارین شانه و مجاره ددن فکر و رمان نوا بستینن باشه برنامه ما دست پید که مرحبا اشترم تکارن تناسب کن خودش ترازی به اجواجه نیتلا ارسلان که نیت الله نه اماتنا ناف ادی ابنا پریزه از بارم تا دست راکر یا دست دیامین دانیه اره تنها چی چندیه یا ikinci ürün Mısır majotiye meganime xorakır megala miji deneme amacı hem ikinci ürün Mısır bajın hala kaç çavay لهلا بسمل پشتی دست یکم رادکن تا گنم چندیه پشتی رادکن جبو دست دیام پرانی دشاو دینن آگر به پریزه برددن و دورت خوازن تشتکی بچینن valla şevtandın ne tişki başı o ondan ziyade jiş erde ne başı xo çartli seriye erdej mer lazım ve nikotini de kuje to karbi vitşti nav ahede bediş şkirin şkandın daha Mısır rajibe jipembor baji daha başı در و دور پرانی دشاو دینه هینانو اوگ دکلت ده نشاوتان دیه یعنی تا چاوا کرجبو تا نشاو دینی تا جیوه ده چه کاروبار پیکانی لسر mesela al kültivatör ki lexti duyurji me çekli ki lexti o me mizera xoda seri ha majot wa şinatiye dedi yani vani daha çetre rasta mesele beji وها جتره هناك بهاتر شهد بس باورم مصرف آوی توی معزمه تبینی ویال ناو هفخی بشکینی وی معزمه بوهای ور پک تدی مصر جی پره ناکه çiftçilik jî dey mera jê adiz dibe diye wî perçîl berçayê me buhatê diyem nakir yana tu wî perçî bikirî tu engela te jê tune bişkîne û mîzerê bide serî لحرما بسمل شوطاندنا پریزا جی پر زیده یه از باورم دما مرو جی آمده دی چه مردینی آنجی چه باتمانه گلک جار بهنا مرو درده دی چکش بردومانه سدم چیه لگرده؟ valla be ne baş şevtandın er karşıyım şevtandın hazara hayvanı mesajı insan ra bile yararlıyne wana jî gişte serî erdê giş wan şewtîn lê tu karibî wî perçî bikirî tu nav erd tu wî tevdî bişkînî têxî nav axê ji hem ji toprak re ji hem însan re jî geçerlî baş و آنها جی تا مصر گارس چاندیه گارسه تهی نوه لسر دست دویم یعنی پشتی گنم تا چاندیه و چوا فیدک چوا جیورت بندواریک تا چوا هی valla ve sala me nûye em bêjin millet gelek qala başiya wî dike dibe yanî ikinci ürün mere zirarayê navîne kala me jî denemiş ki ya Allah ya Xwedê digo hela me lê mêzekin گلک هم جی گارسه گارسه وان مترک در باس بگه یه دهجا بوسته که پر لواز دسکنه eviye jî dora me û nîv din me em ê li duyî biçînin پشتی وی بچینن راکن اره me û nîv din me wî biqede em ê jê dest biçinan nêv ev ya ikinci ürün 90 günlük ev ya 120 günlük باش هم دبجن هیوید کن که دکا باش جبستینی سپاس کن işte. işte razı be teşekkür ederim Evet, beşte. ava serçavarat بله آنها ام ناف پریزه گنمن بری چندک وگا بیچرکتیه ورا گنم هلدایه او لدو خواه دیمنه کساشتیه ev gayet nav de negirtiye û di nav de maye yek ji gazinca ku codkar dikin jî ew e ku ev
êdî jê re dibêjin giya an jî qurim an jî darên ku ji ber şitlên genim mayî bi vî awayî nikarin cotekî baş bikin û yên ku dişewitînin wek hencet dibêjin ku ev dema heye em nikarin taze cot jî bikin û tişta ku biçînin fêdeyekî jî jê nagirin. Her wiha ji bo ev dîmen ji holê rabe hinek amûrên din yê cotkariyê hene an jî divê wa bikarbînin. Belê aniha li ser vê rewşê fikr û ramanên cudatir em ê bînin pêşberî we. Bernameya me berdewam dike. Abi Burhan, te îsal çi şandı bu? من gelim şandiye, gelince razile. Me gaz maz mene şandiyim. Gel mesela garzın gel pırkırne. Çıkın boğa, göbeğe boğa. Jve mesela garz berda. O emiş kestim bitene. Tego genim jî razîle. Çima? Razile. Ne yapıyorsani? Tava tizbi uçuri. Lüri ofis bekirne. Eğer be çarda pazar be yazdı. Numune kilo giyecek diye. Protein çıkar be. Çıkar değer diye bir gori bir hesap yapar. Ev ya bir pekişini. Di salê yek zadî diçînî an di sê cara diçînî. Na beli me garajı çan. O mezdeş ben bu haberdayım. O am gelim çan ya isam gelim ten çan. Ya isa per vale meşgul ki garajı biçin. O minki jidî sapam bu ya mümkün tane. Destê duyem diçînin an salê yek car diçînin. Car. Li ser şewtandina prêzeyan li vê herêmê şewtandin jî demekî pir belav bibû yani dihat şewtandin û jî qet dişewitînin gelo. Na öyle meze şavat yapar çünkü ceza dibirin ya. O vasat peyzi ne şevtini te xabat nabe. Evi sapi pir ya. Cotkarek çima prêzê dişewtîne çi hewcedarî heye? Evi sapi jbo wendake. Ew qurmê ew ka dargê zat. Darke zat wenda bibin a xweş dikevî. Yani ya em perize egem de şan bikin genim sadece kibartol eskini puluk le nakhni. Jibel yawi hinki sıkıntı şeydi. Ujame icravu devşe bana. Dema te kulfetor an jî pûlik lê bidî li nav wa dargên zat bidî. Ew hûr dike û çêtir çêdibe. Dikave xebini adi fakat şavar ne çıkı başı. Yani dibêjin ki wî sapî keve bin axê jêr ve guble. Ji ber wî ya em jî em vê hema bira zû çêbe zû erd xweş bibe a ji bo yê şewtîn were. Ya me dev jê berda. Dema wextê ku erd prêze dişewitandin fêde verim çawa bû li ser zadê Wedistan baş çêdibû? Şey sadece pakıjvuni me. Yani pakaytene bu. Encamê de dema dilê binêrî te şewitand û hatina wê kêm çêbû. Ne hêja ye uçax meriv dikare bibêje ne hêja ye şewtan ne? Acı. Mesela bir külme krizi bine adi gizdim ne. Baş bir xarab tebde. Ben agır xalas nabe. Jel vereme devce bana. Her wiha cezayê wê jî heye? Acı. Cezayı mesela devlet ceza verir. Çır bibara mecbuti bidi. Tenedi çayda deste çakasate. Naile. Heke meriv cot neke ji bo salan û cot neke jî çênabe divê were cotkirin jî ew dîsa re binî. Vejod nabe. Hesabı gayteke bini. Ya uji. Gelevi puluğu hoş bir şanlı ki hesabı teke bini adi birze. Ev jî masrafeka Mesela ki zêdetir der. Ya vata ki heger şik be navi çe
کیباتور و جیه بشوته کیباتور لیدخنی جبو پنبوه نا جبو گارسانا جبو تنا ساز جبو زاد آورد کن لی جبو پنبوه جبو گارسا مجبوری پولغلیک باشم سپاس دکن شتره ساقی تشکری خوشا الله دیده یولا و کام بیشین چه پشتی درونا اردان her sal gelek hişyarî têne kirin, kampanyayên baldariyê tên darxistin, cezayên giran li ser şewtandina zêviyan têne dayîn, lê dîsa jî pêşî li vê yekê nayê girtin. Wek hûn li pişt min û geleka min jî dibînin. Li vir bi sedan dönüm erd şewitiye û her wiha li vê geleka hûn dibînin jî şewat heya nava gund jî herikiye. Ancak li wirdan eseknandin. Xwediyê erd cotkar dixwaze tenê erdê xwe agir pê bixe lê dema ji kontrolê derdikeve û di encamê de gelek tiştên nayên hesabkirin derdikevin holê. Ev cî ku ez lê me hûn jî dibînin şewat ji kontrolê derketiye hatiye cem erdê hinek kesê din û ji bo pêşî lê bêgirtin bi traktorê xetek cotkirine ji bo agir vemire. Belê temaşevanên hêja aniha jî em hatin nav bajarê Amedê gerînendetiya agirkujiyê ya şaredariya bajarê mezin û her wiha hevalek cem me hûn bi xêr hatin pêşî em dikarin temaşevanê xwe webdin nas kirin. Navên Baran Okan, şaredariya bajarê mezin ya Amedê de di nav rêvebertiya agirkujî de cî dikirim. Belê niha dema demsala havînê tê zad têne dirûn şûn de li zêviyan şewat derdikevin. Geh ji xwe ve derdikevin, geh ji çixareyekî, geh ji tişteka piçûk, geh ji germê, geh jî ji cotkaran ku ew bi xwe pirêzeya dişewtînin. Ji ber vê yekê jî berpirsyariyeka mezin dikeve ser milê we, karê we di sê qet zêdetir dibe. Hûn li hember vê rewşê di nav amadekariyek çawa de ne? Niha em ne tenê berpirsyarê navenda Amedê ne, ji Pasurê heta Çinguşê dibin berpirsyariya me de ye, alana me gelek zêde ye. Em jî ji bo ku zû bigêjin alîkariya gelê xwe divan bûyerên nebaşta, nîzîkê 500 karmendên agirkuj û 8 maşînên şewatê hene. Karmendê me temamê profesyonelin, li her derê şûbê me hene û têkiliyên me tim bevra zindî ne. Heta ji destê me bê em zû digêjin alîkariya gel. Belê. Niha zad hate dirûn li herêmê qediya bîçer derketin ji qadê hêdî nûçeyên şewatê derdikevin li zêviyan. Heya niha vê meha ku em tê dene çend bûyerên wisa qewbûn? Nîzîkê 5000 donim zevî hat şewtandin, piranîviyan genim û C ye, pir hindik jî C ye, nîsk e. Yani hejmara wê tam nikarim bêjim lê nîska 5000 donim zevî hat şewtandin. Niha şewata li va zêviyan di qewme de ez bawerim tenê agir pê nakeve her wa zirarek dide xwezayê jî ya aborî jî derdikeve zirarek çawa derdikeve holê? Rast e yani di nava zeviyan da gelek zindî hene. Wexta ku dişewte em dibin setema zindiyan jî. Diwan zeviyan da keda gel jî heye bi mehan, şolin ji bo ku ji bo aboriya xwe, ji bo derbasiya xwe tiştekî bikarbînin.
وقتا دشوته که دواج والا دچه و آبوریا واجی نباشته به. Rast her çıkas un agahdariya dikin kampanyanın balkışanını jildar dixin dîsajî şawat dertkeve. û wisa xuya de ev çend mehê pêşkeme de berpisyariyên we kar û barê li vî tevgera kûnê meşînin wê zêdetir jî bibe. Bi vê mijarê ve girêdayî bi mijara şawatê ve zêviyan ve erdan ve girêdayî hûn dikarin ji welatiya re çi bibêjin divê hayîş çi hebin çima agir bi zêviyan nexin. وکی منواجی گو دوان زویان دا گلک زندی هنه وقتا کو شوات با کهوه او زندیانا جیانا خوش دست دن و که دا گل هیه بس مهاند شغلن وقتا کو بشوته که دایوی والا درد کهوه جی گل ما دا خوازا ما و بلا جغاری خانا ناویجن ماتریالن کو ji rojê tînê digirin û belav dikin wekî qedaxên cam, wekî şûşên avê, bira navêjin nav giyan û zeviyan. Yani ev e bira baldar bibin, bi taybetî jî van rojên germ da sê mehê havînê, bira hertin baldar bibin, bira nebin setema jiyana wa zindiya û nebin setema kedageh. Baş em spas dikin ji we re. Spas dikim, sağ bin serçava. Belê temaşevanên hêja aniha jî deheb hevalên beşa agirkujiyê önder û Mustafal cemine ew ê ji me re behsa ewkê bikin dema li cihekî şewat derdikeve müdahaleyek çawa pêktînin li hemberî wê bibêjin ji me re pêşî em ji te dest pê bikin dema hûn nûçeya şewatê digirin ku li der û dorê li zêviyekî li erdekî şewat derket hûn pêşî çi dikin ez bawerim pêşî cilê xwe Em pêşî cilê xwe dikin. Piştî em derdikevin li erebê swar dibin. Em diçin ciya gir li kur bela bûbe em pêşî yûr ditefînin. Ez niha berî wê ew bipirsim taybetmendiyek cilê we jî heye ez bawerim çi taybetmendî Agir derbas nake. Germiyê zav derbas nake. Gotin nava gir demînî wextekî te ew dike diparêze. Wisa Erê baş e. Em bêjin we cilê xwelxwekêr û hûn derketin rê. Hûn ê ber bi cihê şewatê ve çûn û hûn gîştîne hûn ê hingê çi bikin? Dema em gohî wir em ê awil lê birin ka agir kîş milêva diçe em ê pêşî agir çaw bigî awil em ê pêşî agir bigî û neguro em erebo xwe dibî wir erebo xwe raz dikî xirtûmên xwe dikşenî xwe hazir kî pişta ji fêlên me avê didin me em dikevîn ava gir. Li zêviyekî dema şewatek mezin derkeve ji bo tefandina wê zehmetiya wê çi ye ji bo we? Zehmetiya wê hey hêl hev nedabin yanî hê cuht nekiribin ew tişt nekiribin agirê we piçî de dijwartir e wekti em pêşî pêşiya we digî em piştê re herî seyî diçe em niko seyî bigî wisa em pêşiya agir digî Ji bo zêdetir bela ne? qena belav nebe em pêşiya agir dikî wisa Niha di erebeya we de divê ereba agirkujiyê de çi taybetmendiyê wê heye ku dikare müdahaleyî şewatê bike? yanî têda ava me heye û başqa çi bêjim mezemên me hene küpükên me hene ew in Ava we taybetmendiyek avê he ilacek tê de heye an tenê ava xuriye? ava xwariye Belê. û köpük e ew jî erso da yanî demam çi genim falan em wê lê nakî Çima Em pê hûn ol köpük lê nakin? köpük eştere çaw bêjim köpükê ev petrol yangınî benzîn yangınî wa da em kullanmıştkî wa da dijwartir e yanî mûl ovê lo bike ew natafin ew geştir dibin ew ji bunî wa ye erebên me de hene le wisa yanî yê em çi erso genim û zeviyo em ov lê dikî Belê. Niha ez pirsa dawî ji te bikim wek kesek ku diçe li şewatên zêviya erda ku müdahale dike rasterast lê ji kesên ku agir
bi van zêviyan dixin re û dixwazin çi bibêjin, çi pêşniyarên we hene? Yani em çi bêjin pêşî ew qa heywan û can têde ne ew dimirin wekî dî verma erd dikeve belkî dibêjim em zû erdê xwe genimê xwe rajinê em saleke dî zûtir îş bikin ama tiştekî yanlış e erd dikujin verma erd dikujin heywanat dikujin ne tiştekî baş e. Baş em spas dikin ji we re sağ bin. Merhaba ştare em dikarin te nas bikin? Ez Yunus Direkçi, eslê xwe em şor şimîne. Çi karî dikî? Olam ra cenatiyê dikim, avdaniyê dikim, sulamacî neşt. Niha vê gelî û avdaniyê dikin lê wekî din ez bawerim cot jî dikin. Aynen, Karê cot jî aynen, ser aynen, traktora dikin. Aynen. Li vir li ser wê ez dixwazim bipirsim yanî erdek pirêzeyek çima tê şewtandin? Ola prêze yani em ne taraftarî şewtandinê ne. Tabii ki vê bilga me artık ava kanalê jatiye millet pir yûlenmişî ikinci Hürrem Mısır be. Ji ber wî wî dişewtî em ne taraftarî şewtandinê ne. Tabii ki me ne şewtîne daha çêtirke. Çünkü çima fayda wî erda jî heye. Çünkü divê vê prêza van sapa dibe wek gubre, dibe wek çîkê wî jî qatkı maddekî erdar. Niha hûn dişewtînin an naşewtînin? No, cay ne şewtandiye. Em Şuna wê de hûn çi dikin? Ulan şunavî cana jî em go belgerê dizin em dajon û wekî din em mîvzera xwe din serê mavdanî dikin em tuşayî naşewtin. Niha dema erdek tê şewtandin zirarek çawa derdê de çê dibe? Zararı çok erde çêdibe van nexweşî vanê böcek mecek ewana dişewtin ew jî gunene ew jî heywanin û fayda wê ji erda tune daîm zirar çêdibe şewtanê. Şewtanê ne tişkî baş e. Hem vê dunyayê hem vê dunî. Li gor berê ez bibêjim ew gaya dima. Di nav erdê de bû lê îro ew ka jî yêdî li erdê namîne wê jî dibin. Ew jî fêdeyeke an wê çawa dibî? Ola vê fêda berê ev bû. Ew wê kewşana erd bela dibe û jê bû gubrekî. Ana ka giş dibin ka giş bûnin mesayê patozî. Ji ber wîya zêde wan kewşa çê nabin. û bir de berê jî zêde av tune bû qisal bilgamê. Ana qenal vê Qiral Qizî barajê hatiye ew jî fayda jê bilgamê pir çêbiye. Ji ber wîya wî millet artık yani bir nevi giş bir usulî. Li gor usulê te dibêjî diçin. Her wek dawî kesên erdê hîn jî dişewtînin pirin yanî. Li vê herêmê jî pirin wekî din jî pirin. Tu dixwazî çi bibêjî ji we kesê ku agir bi pirêzat berdin? Bazın bir şewtanın çê ve şewtanın wan çendî wan du sal berê çend emîsanî melvan dermandara şewtîn ber wî çika wî em ne taraftarî şewtanî ne. Ne şewtanın çê Tirkiye hem erdar hem şî însan re û heywana re jî heywan tên pirêze hene çîker heywan xwe diçêrin. Heywanê wek pez bû wek berxapin. Ji ber wî em ne taraftarî şewtanî ne. Baş em spas dikin ştare. Spas ya vas avî. Merhaba ştare qewet be em dikarin te nas bikin? Navên Fikret ji Çinarê me. Ez cananiyê dikim. Erd avdaniya van erdana dikim. Belê niha em li nav erdekî beyarin û her wiha cot tê kirin tê de. Erê cot dikin. Ya seba salek de mesela em ê bikin garis diye em ana ji hezra wî dikin. Tav de diye heta ziftanîkî wî jev dikuje. Seba verma wî baş inşallah. Gelek kes rêbaza şewtandinê bikardînin dişewtînin lê hûn bi vê amûrê navê her çiyê dî Patatıcı ya. Em patatıcı lê dixin seba em ne şewtînin diye. Devlet jî zaten naile yasak jî û dişewtînin verma wî jî kêm dike. Ji ercî zirarı bele dişewtînin. niha ev makîne di nav erdê de axê li hev diqulibîne ez bibêjim wan giyayên ji ber ewkê mayî wan qurmê ji ber genim mayî dixebin erdê. Erê en yuvanan dixebin erdê li hev dixi yani erdê ner xweş dike. Îsal wekî din wê bê çandin piştî ku ew kir an sibo salek din. Na ya seba salek dine. İsal wa garis ze tavan arjoti ana
ajotiye. Sala were li vê erdê çi biçî? Sala were mi xwedê hez bike me garis bajom. İnşallah. Li pey hev dema û erdê naşewtînin û bi vê rêbazê axê li hev diqulibînin wa darika dixin binê axê de. Da alî fêdawê de çawe ye. Pêdavê hey çawa pêdavê ji erdê re heye. Yani wî sapa jêr dibe wî guvreînî. Di nav çend sala de dihele? Na rist sê meha de dihele yani ziftan ser derbas be dihele ya. Sê made dibe gubre. Hatina wê jî çêtir. Erê na baş hatina wî jî baş. Patatıcı zaten ya çipi wî dirêjin tu dibînî way. Hani avê jî bera erdê dide. Verma wî jî pê baş dibe ya. Kahinekî ji me re behsa vê makînê bike. Ev makîne çi dike? Çend diranê hene? Çi qas kûr diçe? Yani ne diranê wê hene way hema hemen nêzîkî metrakê bi erdê dere. Pê avê dikişîne erdê rewa xwe bernade. Heya metreyekî ev kûr dibe? Wala hemen nêzîkî metrakê heye. Yani heftê heştê santîm heye. Eyvallah. Ji bo vê makînê garibe erdê baş o divê traktorek baş be jî ez ba. Motor mezin be 125 bergî 130 140 wan dorana wan. Motorê biçûk nikan kaşkin. Çünkü jêr girantê. Baş e tiştek din tu ji me re bêjî? Na tişkî nêrsin va ser çavar hatine. Sağ ol, vê qewet beş. Sağ ol, xişte razî be ser çavar hatine. Belê temaşevanên hêja îro jî em gihîştin dawiya bernameya xwe ya dengê civakê. Îro mijara me şewata pirêzeyan û zêviyan bû. Me ji cotkaran pirs kir, ji gundiyan pirs kir û her wiha ji xebatkarên yekîneyên agirkujiyê pirs kir û mijar bi we re parve kir. Divê em ji bîr nekin. Şewata pirêzeyan, zêviyan an ji erdan tenê ji pêxistina bizanebûn pêk nayê. Carna ji çixareyekî, carna jî ji şûşeyeka ku bê haydar em davêjin nav erdekî ku di sincire şewat derdikeve. Ji ber vê yekê dema em nav xwezayê bin, divê em gelekî bibaldar bin û xwedî vê hişmendiyê bin ku şewateka li nav zêviyekî erdekî derdikeve tenê agir pê naxe her wiha hemû zindiyên li ser wê axê dijîn jiyana xwe ji dest didin. Heya bernameyek din, heya mijarek din, bi xatirî we bimînin di xweşiyê de.